Gundên li ser rêza çemê Firat rojane ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve têne topebarankirin bi guleyên hawanê û rokêtan. Di encama topebarana DAIŞ'ê de gelek sivîl têne kuştin û birîndar dibin. Gundê Girê Ebrê li tenişt çemê Firatê ye 45 kîlometre li rojavayî navenda bajarê Kobanê ve dikeve. Ew gund yê herî nêz e ji deverên di bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê de yên li milî rojavayî çem. Li gor ku gundiyan anî ziman rojane ew gund tê topebarankirin bi topên hawanê û gelek ji sivîlên wî gundî hatin kuştin. Welatiyên gundên li wan deveran kar û barê xwe yî çandinê nedikarin bi hêsanî bikin ji ber ku ji nişkava hawan û rokêtên DAIŞ'ê li ser wan têne barandin. Rêxistina DAIŞ rojane bi rokêtan li me dixe. Em nikarin razên ne bi roj û ne bi şev. Sivîl û zarokan penaber dike. Doh sê çar zarok û sê çar jin şehîd ketin. Gunehê wan çi ye? Em nizanin bi DAIŞ'ê terorîst re çi bikin. Em her roj di metirsiyan de dijîn. Em nekarin derkevin derve û ne di zeviyê xwe de kar bikin. Em nizanin em ê çi bikin. Berî du rojan malbatek ji neh kesan pêk tê ji wan şeş kes birîndar bûn û piştî rojekê ji birîndariya wan sê kesan jiyana xwe ji dest dan jî di du zarok bûn. Birîndarên ku hatin nexweşxaneya Kobanê birînên wan giran bûn û ji sedema kêmbûna alav û pêdiviyên tenduristê li Kobanê berê wan dane bajarê Qamişlo da ku werin îlackirin. Duhunê çend rakêt hatibûn li gundekî ber Firat, di encama wê de şeş sivîl birîndar ketibûn. Tiştê ku me pêk anîbû li vê derkê çareser kirin. Di encama wê topbaranê de sê însanên sivîl jiyana xwe ji dest dan. Di du zarok bûn û yek jî jineke dican. Di nav wan birîndara de hinek hebûn wek me pê nikanbûn. Tedî melzemê tibbî dest me de kêm bûn, derman kêm bûn. Me şandin milê Cizîrê. Hêcaya gotinê ku gundên li ser rêza çemê Firat ji Kurd û Ereban pêk tên û di sala 2014 de ketin bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê û welatiyên wê derê koçber bûn. Û piştî ku herêm vegeriya bin kontrola YPG'ê welatî vegeriyane malên xwe. Lê ji sedema topebarana DAIŞ'ê di rewşeke metirsî û zordarî de jiyan dikin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.